Peymanggehek Almanî dibêje Enqera hejmara penaberên Sûriyeyên kolê Tirkiyê dimînin şaş bilav dike. Di lêkolînekî de li peymangeha lêkolînan ya Almanî bêgumanî li hejmara penaberên Sûriyeyên kolê Tirkiyê dimînin dike û dibêje ku welatê Tirkiye amaran zêde dike, hejmara wan ne 3 milyûn û 600 hezar penaber in, kêmtir e ji vê rêjeyê. Her li gorî peymangehê belav kiriye ku hejmara penaberên Sûriyeyên li Tirkiyê nîzîkî 2 milyûn û 700 hezar penaberî ye û amaje bi desteya Tirkiya Koçberiyê û Komîsyona Bilind ya Karobarê Penaberan ya Piserneteweyên Yekgirtî vekir. Peymangeha lêkolînan ya taybet bi Karobarê Koçberiyê li Birlînê dibêje ku Tirkiye bi rêyeka şaş penaberên ku li Tirkiyê dimînin tomar dike û wan penaberên ku ji Tirkiye derdikevin û berê xwe didin Ewropa yan jî vedigerin Sûriyê ji tomara penaberan dernexistiye û hîn jî navê wan hene. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan daxwaz ji welatê Ewropayê kiribû ku alîkariya welatê wî bikin derbarê hejmara mezin ya penaberan. Her wiha gef li welatê Ewropa kiribû ku wê dergehê koçberiyê li pêşiya penaberan veke, da ku derbasî Ewropa bibin heger Ewropa daxwaza wî bi cih nekin û alîkariyê pêşkêşî Tirkiye neke. Her daxwaz kiribû ku alîkariya Tirkiye bikin di avakirina devera aram de da 3 milyûn penaberê Sûriye li wê deverê bi cih bike. Tirkiye di sala 2016 de rêkeftina penaberiyê derbarê alîkariya Tirkiye gel welatên Yekîtiya Ewropayê û Wilayetên Yekgirtiyên Amerîka imza kiribû. Li gorî amarên hikûmeta Tirkiye hejmara penaberên Sûriyeyên ku li Tirkiyê dimînin gehiştiye 3 milyûn û 600 hezar penaberî.